Ji aliyê mijara me ve ez bi hêsanî dikarim bibêjim ku qonaxeke dîrokî îfade dikin. Yek. Li ber du şaristaniyên mezin ên pêşî ku di dema xwe û dîrokê de bi xwedaqiraltiyê têne rêvebirin radibin. Du du. Îfadeyeke nû ya îdeolojîk tê afirandin. Qiral Xweda jî mirovên besît û ji rêzê ne, nabe ku Xweda bibe mirov û afirînerê her tiştî ew e. Bi tenê ew dikare bibe Xweda û Reb. Bi vî awayî vegotina xwe pêk tînin. Sisê. Ne ji Qiral Xwedê re bi tenê ji wî re serî tê danîn. Prensîbên sereke yên îdeolojiya nû bi vî awayî ne. Di bingehê kulliyata bi heybet a dînên Brahîmî de îfadeyên bi van sê xalan mirov dikare bi kurtî bîne ziman hene. Beşên berfireh ên civakê piştî gelek tecrûbeyên xwe yên dîrokî fêm dikin ku tebeqeya jor bi tenê bi yekdestdariyê qîma xwe nayîne, dixwaze xwe weke Xweda ferz bike. Ji lewra li ber tebeqeya jor radibin û pîrozbûnên nêzî berjewendiyên xwe bi vegotineke xwedayî pêş de dibin. Mirov guhertinên ji aliyê civaka exlaqî û polîtîk ve diyar bike hê bêtir girîng e. Di civaka serdema qiraltiyên xwedayî yên beriya wê bi 2000 salan de ango 3500, 1500 berî zayînê, civaka exlaqî û polîtîk derba mezinxwariye. Nexwasim li şûna xwedatiya xwezayê xwedayên mîtolojîk ên zilam cîh digirin. Xwedatiya xwezayê têkiliyên ji dil, wekhev, necihêkar û zindî yên dayika xwedawend û tevahiya qilan û qebîleyan îfade dike. Li aliyê din xwedayên mîtolojîk ên zilam têne ferzkirin, erd û ezman û deryayan diafirînin. Evd û xweda bi awayekî çor ji hev hatine kirin. Ev yek eşkere nîşan dide ku di warê îdeolojîk de civaka exlaqî û polîtîk derbeke mezin xwariye. Di çanda madî û manewî de veguherîneke mezin heye. Vegotinên mîtolojîk bi îfadeyên vê tijîne yan jî hatine tijîkirin. Eşkere ye ku di vê dema dirêja dîrokê de sêbera rahib, qral, fermandar a ku perdeya xwe ya îdeolojîk û şebekeyeke mezin a madî ya berjewendiyan berfireh li ser xwezaya civakî raxistine, wê derbeke mezin li xwezaya civaka exlaqî û polîtîk bidin. Wexta ku em bi vê paradîgmayê binêrin, em ê karibin li civaka dema 2000 salan baştir serwext bibin. Çêkirina têgînan karekî zehmet e, kedeke mezin jê re divê. Paradîgmaya rêûresma Brahîmî pêk tîne jî bêguman dema rabihurî ya Nemrûd û Fîrewnan a herî kêm 2000 salî jî dike têgîn û derbasî vegotineke hê maqûl û mirovî din dibe. Bêguman vegotina nû ya dînî jî metafizîk e, ji rasyonalîte û zanista civakî ya roja me ya îro gelekî dûr e û hay ji xwe heye. Lê dîsa gavavêtineke girîng a dîrokî ye, bi temamî vegera civaka bi hêz a exlaqî û polîtîk a berê nabe. Exlaq bi temamî weke dîn tê pêşkêşkirin û ev yek ji deh fermanan gelekî baş tê fêmkirin. Deh fermanên Mûsa eşkere pîvanên exlaqî ne ku kirasê dîn li wan hatiye kirin. Aliyên wan ên baweriyê qes in û di dereceya duyemîn de ne. Wê wextê em di derbarê civaka exlaqî û polîtîk de dikarin bibêjin, di vê demê de bi vê veguherîna gelekî girîng dîn ketiye şûna exlaq. Jiyana berê ya hê bêtir sade exlaqî û polîtîk ji her alî ve bi têgihîştina xwedayekî her deverê zev dike tê nixumandin. Jiyan bi perdeyeke hê berfirehtir a dînî tê nixumandin, sergirtin. Mijara bingehîn a divê mirov bixe ber lêpirsînê ew e, polîtîka û exlaqê kirine dîn çiqasî dijberê şaristaniyê yan jî ew bi xwe çiqasî şaristaniyeke nû pêk tîne, nayne. Îro nexasim di bingehê guftûgoyên şaristaniya laîktî îslamî ya li Tirkiye û Rojhilata Navîn de ev rabihuriya dîrokî heye. Eger mirov li dînên Brahîmî binêre û bibîne çawa heta roja me ya îro beridîne, mirov dikare ji du aliyan ve bersivê bide. Meyla yekemîn mirov dikare di tebeqeya jor de bibîne. Ev beş di demên xwe yên pêşî de rastiya desthilatdariyê ya Nemrûd û Fîrewnan dixwaze di bin perdeyeke nû ya îdeolojîk de bimeşîne û li pey avakirina mîrtî û qiraltiyên xwe cihî ye. Brahîm hem bazirganiyê hem rêbertiya qebîleyê bi hev re dimeşîne û ev jî statuya wî zelal dike. Zehmet nîne ku mirov tespît bike Brahîm li pey avakirina bektî an jî qiraltiyeke xwe cihî ye. Naxwaze weke evdekî ji rêzê yê Nemrûd bimîne. Vê yekê hem ji aliyê dînî ve hem jî ji aliyê exlaqî û polîtîk ve rezîl dibîne. Îhtimaleke xurt e ku Mûsa bi xwe prensekî muxalif be. Xwe dispêre kesên koka xwe ji qebîleya Ibriyan û Isyan dike. Qebîleya Ibrî ji wan kesan pêk tê ku xizan in, di şertên nîvkole de ne, bi temamî nebûne Misrî û xwedî xisletên xweser in. Jixwe weke qebîleyên ji rojhilat hatî, weke mirovên tozgirtî têne binavkirin. Li gorî vegotina pirtûka pîroz bi fîrewnan re hevdîtinên zor û zehmet têne kirin û di dawiyê de dikare ji Misrê veqete yan jî bi dizî hîcretê bike. Çîroka 40 salên li çolê bi hewldanên avakirina bektî û mîrtiyeke nû derbas dibe. Rêzik û pîvanan datîne pêş te dibe. Li erdên xeyala wan dike, erdên soza wan hatiye dayîn digere. Çawa ku tê zanîn, ev utopya li derdora salên hezarî berî zayînê li qada Îsraîl Filîstîna îro ji aliyê pêxember Samuel, Dawid û Silêman ve bi cih tê anîn. Pêşengiya bingehîna îdeolojîk Rahib Samuel dike. Piştî salên hezarî berî zayînê gelek bektî û mîrektiyên bi heman rengî têne avakirin. Mînaka dewleta neteweya biçûk a di navbera du blokên mezin ên roja me ya îro de bi bîra mirov dixe. Ev meyl bi mînakên bi heman rengî îro jî nexasim li Başûrê Amerîka û gelek qadên din bi awayekî cudabûyî dewam dike. Meyla duyemîn ya beşê hê xizan û radîkal a beşê antî-şaristanî ye. Haya wan ji wan heye ku rewşa şaristanîbûnê girantir dikin. Di qiraltiya pêşî ya Îsraîl Yahûda de jî ev nakokî têra xwe hebû. Rahibên mîna Samuel bi dijwarî li ber pêşengên dibûn qiral radibûn û ev jî hinekî vê rastiyê nîşan dide. Di derketina Îsa de rewş hê bêtir zelal û diyar dibe. Di nava qewmê Ibrî de jî di dema xwe de cihêbûna çînî kûr bûye. Nûnerên tebeqeya jor a bi Romayê re hevkariyê dikin weke xwediyên qiraltiya Yehûdayê Îsa gunehbar dikin ku ji binî ve qebra wan dikole û lewma hem wî din girtin û hem jî wî li çarmîxê dixin. Di çarmîxkirina Îsa de waliyê nûnerê Romayê zêde israr nake, lê nûnerên qiraltiya Yehûdayê pirtir çarmîxkirina Îsa dixwazin. Eşkereyê Îsa ne bi tenê nûnerê Ibriyan, yê tevahiya qewmên Roma û Persan ew xizan kirine weke nîşaneya partiya pêşiya mezin a înter-qewmgir tê qebûlkirin. Li dijî şaristaniya klasîk tevgereke nû bi pêş dikeve. Endamên vê tevgerê tam 300 salan her cure birçîbûn û îşkence li ber çavan girtin û di bin erdê de jiyaneke antî-Roma, antî-Sasanî meşandin. Paşê rêveberiya jor a zêde polîtîkbûyî di dema împaratorê Romayê Konstantîn de bi awayekî fermî hevkarî kir û kengî li Bîzansê Romaya Rojhilata Duyemîn mezin hat avakirin hingê bû organê îdeolojîk. Li hemberî vê berxwedaneke dijwar a mezhebên beşên radîkal û xizan heye. Vê rewşê bi sedsalan dirêj ajotiye. Arîûsgir, Suryanî û Grogoryanî girîng in. Eşkere ye ku têkoşîna çînî heta qewm û qebîleyên di bin zordestiyê de têkoşîna wan a civaka exlaqî û polîtîk di bin perdeya dînî de tevahiya sedsalan dû dirêj meşiyaye. Di xirîstiyantiyê de guftûgo hatiye kirin gelo Îsa ji xwezaya Xwedayê ye yan jî ji xwezaya mirov e. Guftûgoyeke bi vî rengî di xirîstiyantiyê de hêmana bingehîn a cudabûna mezheban e. Koka wê diçe heta mîtolojiya Sumer. Tebeqeya jor xwe ji ezbet û zurriyetên xwedayan hesibandiye, li hemberî vê jî hatiye gotin yên di tebeqeya jêr de ti carî nikarin ji zurriyet û ezbetên Xwedê bin. Vegotinên bi vî rengî dînên Brahimî dûr û dirêj mijûl kirine. Di vî warî de helwesta Hezretî Muhammed zelal e. Mirov Xwedê nîne, bi tenê dikare bi evd û qasidê wî. Di xirîstiyantê de rewş bi nakok e. Mezhebên bi koka xwe ji xizanan pêk tên, îdia dikin ku Îsa ji zurriyeta mirov e, kesên bi rola hevkarên desthilatdariyê radibin zêdetir meyla wan nêzî wê îdiayê ye ku Îsa ji zurriyeta Xwedê qebûl dike. Cewherê meselê bi çînîbûnê re têkildar e. Têkoşîna antî-şaristanî ya di salên sê hezarî 1500 berî zayînê de bi baweriyên xwecihî û baweriyên mîtolojîkên fermî yên veguherî hem xisletên xwe yên çînî û hem jî yên etnîk hene. Hesretên azadiyê zelal in. Eşîr û qebîleyên bi koka xwe Aryen ên li qada Toros Zagrosê bi têkoşînên mezin di salên 2150 berî zayînê de silaleya Aqad hildiweşînin û li şûna wê silaleya Gûtî Gûdeayê ava dikin. Dîsa tevî Kasîtan di sala 1596 berî zayînê de bi Hîtîtiyên Babîl dagirkirî re hev digirin, di salên 1500 berî zayînê de Konfederasyona Mîtaniya navenda wê serê kaniya îro ya ku hêza xwe bi tevahiya bajarên Misr û Mezopotamyayê dayê qebûlkirin ava kirin û ev rastiya van qebîle û eşîran îfade dike. Rêûresma berxwedana Brahîmî piştî vê qonaxa dîrokî pêş ketiye û heta roja me ya îro bi şêweyên cuda li ser pêkhatinên dîrokî bi bandor bûye. Dîsa jî rast nîne ku mirov rêûresma Brahîmî bi tevahî ji mîtolojiyê qut bike. Beşekî mezin bûyerên di her sê pirtûkên pîroz de cîh digirin di mîtolojiyên Sumer û Misirê de hene. Cudahî ew e di serî de derbarê Xwedê de li ser veguherînên deman derbas kirine. Ya girîng ew e civaka exlaqî û polîtîk xwe bi îfadeyên bihêz ên dînî û îdeolojîk ên xwecihî ferz kiriye. Dîn bi giranî berxwedaneke exlaqî ye. Nexasim rêwresma Zerdeşt veguherîneke bi koktir îfade dike. Rêwresma Zerdeştî weke çavkaniya herî zêde bandor li dînên Brahîmî kirî, bi giranî doktorîneke nîv felsefe û nîv dîn e, şexên xwe diçe civaka exlaqî û polîtîk a bi cotkarî û heywanxwedîkirinê re li çiyayên Zagrosan debara xwe dikirin. Xwedayê bi koka xwe semîtîk, bi nîdaya xwe ya navdar, Bêje tu kî yî, dixe ber lêpirsînê û ev jî qutbûneke bi kok nîşan dide. Yekem car li şûna pîroztiyê têgînên qenc û xirab, ronahî û tarî bi cî dike û wê pêşî vekira li ekolên etîk û felsefî yên ku Grekan wê ew gelekî pêş de bibira. Grek nexasim bi rêya Medan ji bo gelek tiştan deyndarê rêûresma Zerdeştî ne. Mirov dikare vê yekê di dîroka Heredot de bibîne ku beşekî wê yê mezin li ser Medan e. Rêûresma Zerdeşt hê jî di nava qebîleyên çiyayî û civakên mezin ên cotkar ên Aryenîk ên nebûne mitingeh de rastiya civaka exlaqî û polîtîk bi îhtimaleke mezin nîşan dide. Civakeke tê de koletî zêde pêş neketiye, tê de jiyana azad bihêz e, wê rastiya civaka exlaqî û polîtîk îfade bike û ev xisûseke tê fêmkirin. De. Di şaristaniya Grek-Romayê ya dema dawî ya serdema destpêkê de her sê rêûresm bi hev re hebûn. Dema Qiralxwedê ya ji rêûresmê li her du nîvgiravan qonaxa pêşî pêk tîne. Weke mîtolojîk zêdebûna dawî ya ji orjînên Sumer û Misrê ne. Serdema mezin a dawî ya rêwresma mîtolojîk dema qiraltiyên Etrusk û Spartayê ye. Di dema Komara Romayê sala 508 44 berî Zayînê û Demokrasiya Atînayê sala 500 300 berî Zayînê de vegotina mîtolojîk her diçe vedimire, rêwresma felsefî jî derdikeve pêş. Sokrates û Çîçero xetîbên navdar ên vê demê ne. Welatiyên Atîna û Romayê yên bi hêsanî dev ji rêûresmên xwe yên azad ên berê bernadin, hê jî gelekî bi rêûresma civaka exlaqî û polîtîk ve girêdayî ne. Bi sîstema împaratorî û qiraltiyê re gelekî têkoşiyane. Têkoşîna giregirên arîstokrasiya Spartî û Romayî yên Atînayê bi Sezar re kirin vê rastiyê nîşan dide. Sokrates û Çîçero fîlozofên exlaq û felsefeyê ne. Di doktrînên pêşî yên li ser bingehê siyaseta demokratîk û etîk de navên girîng in. Her çiqasî di tevahiya civakê de nîşan nedin jî Atîna û Roma hêzên xwe ji rêwresma civaka exlaqî û polîtîk ya ku hê jî xwediyê rayên xurt e digirin û ji vê guman nayê birin. Saziya koletiya bi sînor nabe ku mirov wan hem bi girseyên welatiyên azad ên bihêz ên li qadên li derveyî bajaran û hem ên li bajaran re bide ber hev. Ji ber ku rola wan di pêşdebirina doktrînên li ser komar û demokrasiyê de girîng e. Komara Romayê û demokrasiya Atînayê ji ber ezmûnên Agustos û Skender şikestin û ev paşveketineke girîng îfade dike. Divê neyê ji bîr kirin ku beşekî mezin nirxên erênî yên ji dema Roma û Atînaya klasîk mayî berhemên komar û demokrasiyê ne. Cara pêşî ye ku di dîroka nivîskî de derdikeve pêşiya me bi tevahî civakên exlaqî û polîtîk nebin jî bi komar û demokrasiyê baştir hatine îfadekirin. Ji bo ku karibin bi temamî bêne îfadekirin divê ji demokrasiya temsîlî bibihurin û demokrasiya yekser mirov tevlî dibin pêk bînin. Rola Xirîstiyantiyê di împaratoriyê de ku rêwresma sêyemîn e di dema pêşî de hilweşîner e. Heta bi hilweşîna Romayê sala 476 piştî Zayînê tevî êrîşên qebîleyên Germen yek ji hêza sereke ya şaristaniya demokratîk e. Bi mezinbûn û bilindbûna împaratoriya Bîzansê re dibe nûnerekî paşverû yê şaristaniya fermî ya dewletdar. Lê temsîlkirina wê ya bi rêya mezhebên muxalif ên pir bihêz jî nîşan dide ku xirîstiyantî rola xwe ya pozîtîv di pêşketina şaristaniya demokratîk de dewam dike. Weke encam, sîstema şaristaniya klasîk a Spartî sêbera bajar, çîn, dewlet a 3500 salî, tevî ku karektera xwe ya hegemonîk a navendî her ku çû pêş de bir, ji aliyê du pêkhateyên sereke yên divê antî-şaristanî bêne hesibandin hilweşiya û ev jî pêşveçûna seyra dîrokî gelekî eşkere nîşanî me dide. Dejenerebûnên tebeqeya jor ên di nava hêzên şaristaniya demokratîk de pêş ketin û yên ji şaristaniya klasîk zêde bûn vê rastiyê naguherin. Divê neyê jibîrkirin ku bajar û sahayên şaristaniya klasîk hê jî mîna giravên li nava okyanûsên hêzên demokratîk in. Mirovatî ji civaka exlaqî û polîtîk negeriyaye. Şerên hezarsalan ji nêz ve bi vê rastiyê re têkildar in. Ya dixwaze xwe bi awayê dînî dewam bike, ya rastî meyla azadiyê ya xwezaya civakî ye, dixwaze weke civaka exlaqî û polîtîk xwe dewam bike, rastiya wê ya hebûnê ye. Ev tespît pir girîng e. E. Pirsgirêka bingehîn ji aliyê dînê dawî û mezin ê Brahîmî Îslamiyetê ve ew e, gelo dewama şaristaniyên klasîk e yan jî dengekî xurt ê şaristaniya demokratîk e. Ez yeqîn nakim ku ev guftûgo hê ji hev hatibe derxistin. Bajarê Hezretî Muhemed lê derket Mekke li ser bazirganiyê hatiye avakirin. Li gorî xwe hînterlandeke xwe ya fireh heye. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat rêyên bazirganiyê tê re derbas dibin. Mîna ku bazareke navendî ya qebîleyên ereban be. Ne tenê malên xwe, fikrên xwe, nîşaneyên xwedayên xwe û koleyan jî li vir pêşkêş dikin. Tevî rêwresma dînî ya Brahîmî, rêwresma dînî ya mîtolojîk û heta yên anîmîst li vir deng vedidin. Hec, navenda serdanê ye. Di dema jidayikbûna Hezretî Muhammed de serdema pêşî derbasî serdema navîn dibe û yek ji du împaratoriyên wê demê Bîzans li bakur heta bi Şamê daketiye û milê fermî yê xrîstiyantiyê di bin kontrola xwe de hildigre. Rahibên Suryanî zêdetir di pozîsyona muxalif de ne, xrîstiyankirina Sasaniyan bi lez kirine. Sasanî jî ji bakur rojhilat di ser nîvgirava Erebistanê re li pey belavkirina hegemonya xwe ne. Li başûr rojava li ser Yemenê bandora Hebeşistana Xirîstiyan belav dibe. Rêwresma herî kevn Cihûtî dikeve her aliyê nîvgiravê. Ji çavkaniyên milk û bazirganiyê sûdê werdigirin. Qebîleyên Ereb ên xwecihên rastî yên nîvgiravê bûn, di nava pêxîrtengiyeke kûr a sosyo-ekonomîk de bûn. Ji ber hêzên şaristaniyên heyî nekarîbûn wan êrîşan dubare bikin ku di dîrokê de dibirin ser çar aliyên dewrûbera xwe. Di demeke welê de ne gelekî tengav bûne ango di rewşeke welê de ne weke baloneke zêde nepixî li ber teqînê ne. Ji bo ezbetên semîtîk bi awayekî berfireh belav bibin mîna ku ereb li benda mucîzeyekê bûn. Îslamiyet navê vê mucîzeyê ye. Eşkere ye ku Muhemed li zeman û zemîn baş serwext bûye. Bi tevayî xisletên ku pêdiviya dema nû ya dîrokê pê heye di kesayeta xwe de dihewîne. Ji ti rê û resmên heyî yên îdeolojîk re nabe mirîd. Mûsewîtî û Îsewîtiya ku ehlê kitêb in, Sabiîn û Zerdeştî bandorê lê dikin. Helwesta wî ya li dijî bûtan dişibe ya Brahîm, haya wî jê heye ku ev ê ji armancên wî re xizmetê nekin. Çalakiyê wî yên pêşî yên propaganda û eskerî li dijî yekdestariyên bazirganiyê yên Mekkeyê ne. Baş dizane ku heta bandora wan neşkîne, wê nikaribe ji dînamîzma qebîleyên sûdê werbigire. Wehyên di derbarê Allah de ku ji nû ve şîrove dike, pir dişibe rêwresma Mûsa ya deh fermanan. Eşkere ye ku hewl dide 100% hedefeke exlaqî û polîtîk bi qebîleyan bide qebûlkirin. Eger naveroka têgîna Allah bê tehlîlkirin, wê bê dîtin ku Hezretî Muhammed hewl daye utopyayeke civakî ya herî bijare ava bike. Di dema Medîneyê de ku lê dibe hêzeke siyasî, utopya xwe zêdetir zelal kiriye. Serketina çalakiyên pêşî mucîzewî hatine dîtin û kiriye ku baweriya wî ya bi xwe zêde bibe. Şêwazê xebatê yê Muhemed li Medîneyê ji aliyê mijara me ve zêdetir girîng e. Cihê jê re camî tê gotin ya rastî bi rola meclîs û civateke demokratîk radibe. Di destpêkê de bi tevahî pirsgirêkên civakî di civînên li camiyê de têne guftûgokirin û li wir li rêyên çareseriyê tê gerîn. Heta bi mirina wî jî camî vê rola xwe dewam dike. Rîtuelên îbadetan jî, nimêj, rojî, zekat, di çarçoveya xebatên perwerdeyê de bi armanca xurtkirina kesayetê têne kirin. Di cewherê îslamiyetê de gavavêtinên bi vî rengî hene û kes nikare vê înkar bike. Gelekî eşkere ye ku di bin perdeya dînî de be jî bi temamî civaka exlaqî û polîtîk bi dînamîzmeke bihêz tê zindîkirin û geşkirin. Ji lewra eger em ê behsa tevgereke Muhemedî, îslamiyeteke Muhemedî bikin, divê li ser bingehê demokrasiyeke ku mirov karibin rasterast tevlî bibin, civaka exlaqî û polîtîk ava bikin û pirsgirêkê wê yên bingehîn li dawiyê bihêlin. Ev rastiyek e ku nayê înkarkirin. Çawa ku tê zanîn di hin çalakiyên xwe de zêde çûye, ew bi xwe jî du dil bûye. Nexasim di mijara cihûyan û qibleyê de. Ji ber hevkariya qebîleya Cûhoyan Qureyzeyê bi arîstokrasiya Qureyş re tevahiya mêrên wan dide ber şûran. Eger di vê mijarê de çareseriyek rast bihata dîtin, belkî jî di wê demê de nakokiya Ereb-Îbranî bihata çareserkirin û îslamiyet jî wê zêdetir berfireh bibûya. Lê mirov dikare îslamiyetê bi tevahî weke tevgereke nêzî wekhevî, azadî û demokrasiyê binirxîne. Di demeke pir kin de li qadên şaristaniyên berê li beşekî mezin belav dibe û mirov nikare vê bi zora sîleh û şûr ve girê bide. Bêşensiya îslamiyetê ew e ji tevgerên Mûsewî û Îsewî gelekî zûtir di demeke pir kin de wê ji hêzên şaristaniyê re dikin destêk û maşek. Di ser derketina wê re hê 50 sal derbas nebûbûn, li Şamê bi xanedaniya Muawiye re mîna veguherîn rola pîneyekî bi hêzeke şaristaniya klasîk ve tê kirin. Qetilkirina Ehlî Beytê pê re gelek xisletên erênî yên di naveroka wê de jî qetil dike. Li gorî min îslamiyet di wê demê de hatiye qedandin. Mezhebên weke peyrewên Ehlî Beytê şekil digirin û îslama beşên hê feqîr xaricî jî ji rêwresma hêjayî destnîşankirinê ne. Milê Ehlî Beytê Şîatî li Îranê ji xanedaniya Sefewî û pê ve dikeve ser rêya şaristaniya fermî û antî-şaristantiya di cewherê wê de pûç dibe. Elewiyên Kurdistan û Anatolyayê jî bi sedsalan di bin zordestî û zilma dijwar a rêwresma desthilatdariya Sûnî de bi tenê karîbûn hebûna xwe di asta civaka exlaqî û polîtîk de dewam bikin. Nekarîbûne di pêşketineke sîstematîk de bi ser kevin. Şax û milên din jî rewşa wan cuda nîne. Xaricî, karmatî û yên mîna wan gelek tevgeran xwestiye Îslamê bi awayê wê yê herî hişk weke tevgera çînên bindest pêk bînin. Ev xisletên wan dibin sedem ku bi awayekî bêrehm bêne tesfiyekirin. Di bin perdeya Îslamê de bi vî rengî hebûna mîrateyeke pir dewlemend heye û divê were lêkolînkirin. Ji bo vê yekê dîroka demokratîk hewce dike. 100% Îslamiyeta di şexsê Muhammed de mewzûbehs nehatiye kirin. Ji aliyê Muhammed ve mirov li tevahiya demên Emewî, Ebbasî, Selçûkî, Osmanî, Safewî û Babûriyan binêre mirov nikare behsa Îslamê bike. Ji ber vê yekê gelek mezheb û tarîqet pêk hatine. Serketineke cidî nîne. Bi tenê feydeya xwe ew e yekdestdariya xasûk a bazirganiya Mekkeyê gelekî hêz bi dest xistiye, arîstokrasiya qebîleyên din yekdestdariya bazirganî û desthilatdariya di xewna xwe de nikarîbûn bibînin bi dest xistine, gelekî berfireh bûne û zêde destketiyên xwe hene. Eşkere ye ku ev jî bi Îslamiyetê re xiyanet e. Tê zanîn Hezretî Mûsa û Hezretî Îsa jî xiyanet li wan hatibûn kirin. Lê xiyaneta li Muhammed hatiyî kirin hê berfirehtir e. Tê zanîn, Îslama sedsala nozdemîn û bîstemîn di belavbûna mêtinkariya Îngilistanê ya Rojhilata Navîn de çawa hat bikaranîn, di pêkhatina dewletên netewe de çawa roleke mîliyetgir a paşverû dane ber û pê dan lîstin. Di roja me ya îro de jî tevî radîkalîzma El Qaîdeyê ya ku çi ye ne çi ye diyar nîne, pêkhatinên mîna Konferansa Îslamê yên hebûn û tunebûna wan yek e, hewl didin hebûna xwe ispat bikin û ev ji aliyê Îslamê ve tê wê maneyê ku di dema xwe ya herî bê mane de ye. Ez Muhammed cidî digirim. Lê nexasim bi şertê li ser şêwazê nêzîkatiya wî ya derbarê fikir, exlaq û polîtîkayê de pir bê guftûgokirin û kesên bi navê Îslamê radibin bi qasî misqalê zerre hurmeta wan hebe, divê ji vê rastiya Muhammedî ya derkeve holê re bi rêz bin û pê ve girêdayî bin. Ez hêvî dikim ku di beşên pêş de li ser vê mijarê hinekî din rawestim û hinekî din rave bikim. Ez hewl didim serdema navîn, salên 476, 1453 piştî zayînê bi Îslam û Muhammed ji hev derxim, lewma divê mirov ji vê loma neke û fêhm bike. Ji ber ku dîroka serdema navîn ne di çarçoveya bicîanîna wê de, bi xiyaneta bi nav û cewherê wê re bi rastî serdemeke Îslamî-Muhammedî ye. Pêşengê sîstema hegemonîka roja me ya îro jê re kapîtalîzm tê gotin, bi rastî ev Îslam e. Yekdestdariyên bazirganiyê cara pêşî di vê serdemê de derdikevin asta herî jor. Navend hê jî Rojhilata Navîn e. Demeke pêş e bi tevahî dek û dolab û lîstikên kapîtalîzmê hatine vedîtin û bicîhanîn. Venedîkê tevahiya 300 salan bi van yekdestdariyan re hevkarî kir û bû ew bajar ku çanda madî ya Rojhilata Navîn veguhest. Xrîstiyantiyê jî çanda manewî ya Rojhilata Navîn di navbera sedsalên şeşemîn û dehemîn de veguhestibû tevahiya Ewropayê. Mîna bejinbihust û bicurkên li ser rêûresma şaristaniya hezar salan dema sedsalên heştemîn û dozdemîn a jê re Ronesansa Îslamî tê gotin rûniştibûn. Rojhilata Navîn çi rewşa wê ya îro ya asêbûyî çi jî ji sedsala dozdemîn pê ve timî serberjêr çûna wê, Ez bi xiyaneta bi navê Îslamê di nava têkiliyeke nêz de dibînim. Xiyanet ji nava tevgereke di buhayê zêr de jî derkeve, dîsa jî bi tenê dikare ya herî xirab bike. Ya di nava Îslamê de qewimî û pêk hat jî ya rastî vê rêzik û pîvanê piştrast dike. Ez vê xisûsê girîng dibînim ku bawer dikim Muhemediyan jî herî kêm bi qasî Mûsewî û Îsewiyan guftûgoyeke rastî ya teolojîk, etîk, felsefî, hunerî û polîtîk pêş de biribûna û encamên wê gihandibûna civaka exlaqî û polîtîk, navenda hegemonîk a şaristaniya klasîk wê neketibûya destê Rojavayê. Ji vê jî girîngtir, li şûna şaristaniya klasîk şaristaniya demokratîk dikarîbû bi rola sereke rabûya û bijiya. Rêûresma Mûsewî û Îsewî ya ji Rojhilata Navîn vekişiya Ewropayê zêdetir li guftûgoyê vekirîbû. Bêguman dogmatîzma di cewherê rêûresma dînî de heye, rewşa xwe ya astengbûnê wê bi awayekî cidî dewam bikirana. Lê belê karîbûn nirxên çanda manewî ya Rojhilata Navîn ku ne têgînên bi tevahî tewş in, li Ewropayê belav bikin û li gorî diyalektîkê vê yekê kir ku pêşketina qutba felsefî û zanistî bi lez bibe. Li Rojhilata Navîn a Îslamî ya nehatiye kirin û hê destûr nehatî dayîn were kirin ew e, rêz were girtin ji vê guftûgoya diyalektîk û encamên wê re. Naxwe di pêşketina cotkarî û bazirganiyê de beriya hezarên salan gelekî li pêşiya Ewropayê bûn. Di îndustriya manîfakturel de ji Ewropayê kêm nebûn. Bi kurtî, tevgera Muhemedî dikarîbû bibûna gavavêtineke hêjayî dîroka Rojhilata Navîn. Lê şovenîzma têra xwe çavkorî ya qebîleyan, çiha ku Îbnî Xaldûn di dema xwe de ji hev derxistî, bi şêweyekî mîna meylên miliyetgir ên faşîst ên roja me ya îro hê di derketina destpêka Îslamê de li ser hatin ferzkirin û bi vî awayî serdema navîn hat hebakirin. Sîstema şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn ket meyla serberjêrçûnê ji sedsala pazemîn pê ve li Ewropayê dîsa berjor ve bilind bû. Kombûna çanda madî û manewî ya di 10,000 salên piştî şoreşa cotkariyê de pêk hatî, wê pêngava xwe ya nû di vê demê de li ser vê cografyayê pêk bianiya. Ya ez dixwazim li vir bikim, ji pêşkêşkirina pêşnûmeyeke dîroka şaristaniyê wêdetir, ez dixwazim ceribandinekê li ser tarîfa wê, cihê wê çi ye û divê fonksiyona wê ya dîrokî çawa be bikim. Ez yeqîn dikim ku 100% hewcedariya dîrokê bi vê ravekirinê heye. Nexwe em ê çawa karibin maneyê bidin gavavêtinên ji wan re mucîzewî têne gotin? Em ê çawa karibin li dîrokê serwext bibin heta em berxwedan şer û avahiyên weke kominan di nava atmosfereke çandî ya pir dewlemend a hezarê salan de li dijî yên xwe xwedê îlankirî û xwestî kokê wan biqelînin, li ser wan pîşeyên bêrûmet ên weke koletî, karkertî û pîrektî ferz bikin, hemû nirxên wan ên madî û manewî talan bikin, ji hev derxin. Em heta li dîrokê serwext nebin, em ê mirovatiya xwe çawa nas bikin? Eger hurmeta me ji aqil, exlaq û weke hunerê azadiyê siyasetê re hebe ku ev nirxên civakî ne dest ji wan nabin, divê em van pirsan bikin û bersiva wan bidin. Ne bi çîrokên çînî yên teng ne jî bi şovenîzma qebîleyan em dikarin çareseriyan pêş de bin. Em heta bûyerên mehşerî yên di xwezeya civakî de diqewimin sîstematîze nekin, sedem û encamên wan daneynin holê, em weke mirov nikarin hebûna xwe tarîf bikin. Hingê jiyana me nikare bigihîje maneya xwe. Şebekeyên li ser pişta civakê yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê ava dikin, li ser navê şaristaniyê gelek caran propaganda dikin û vê yekê weke dîrok pêşkêş dikin. Lê bi van vegotinên wan dîrokeke manedar a mirovatiyê dernakev holê. Şebekeyek kapîtalîst propaganda dike ku dinyayeke bi tenê heye û dawiya dinyayê ye. Hewldana şaristaniya demokratîk a civaka dîrokî ne bi tenê ji bo dawîanîna li vê xapandina wê, ne jî bi tenê ji ber ku bi qasî mirov bifikire û tesewir bike dinyayên nû hene, belê ji ber hewcedariyên dest ji wan nabin û pêdiviya bi wan e. Dîroka dogmatîzma serdema navîn a mirov tune dike hê nehatibû hilweşandin, vê carê dîrokên dewletên netewe yên gelekî ji wan xirabtir dogmatîk bi ser de hatin û zêhn teslîm girtin. Dîrokên neteweyan ên ji şovenîzma qebîleyan hezar carî zêdetir şovenîst mirovan li hemberî rastiyan serkorî dikin û tune dihesibînin, çolên nû yên zihnî afirandin. Ji bo afirandin û piştrastkirina van dîrokên rezîl xwîn mîna lehiyê rakirine rijandine. Miliyetgiriya ku ji pûtê herî paşverû wêdetir ti tiştî din nîne û pûtê dewleta netewe, tevahiya mirovatiya roja me ya îro da ber xwe, di ser hev re derbas kir. Di demên weke herî tarî binavkirî de jî civakên mirova ev qasî nebûn xwediyê zihnên çortanî û serreserre. Ji ber ku ez jî dizanim ti carî nekevim vê rewşê hewl didim. Ez divê careke din diyar bikim ku rastî tiştekî welê ye. Heta dîroka xwezaya civakî neyê zanîn wê ti carî neyê fêmkirin. Nêrîna reşbîn li dîrokê ku modernîteya kapîtalîst bi min re afirand ti carî nikarim efû bikim. Lewra heta dîroka ku mehşereke rastî ya mirovatiyê ye neyê zanîn û li gorî vê mirov nebe exlaqî û polîtîk, mirov ji ketina rewşên herî rezîl û bêhurmet nikare xwe rizgar bike. Bi qasî ku tu bibî dîrokî tu ew qasî jî bi rastiyê re yî. Dîrok jî eger di maneya şaristaniya demokratîk de be, mirov dikare têkiliya wê bi rastiya civakî re deyne. Ez ê hewl bidim li dijî modernîzma kapîtalîst nêzîkatiya derbarê dîroka şaristaniya demokratîk de ji ber girîngiya mijarê di beşa piştî vê de weke sernavekî cihê pêşkêş bikim.